Di bîstê mehê de yanî di neqeba saet 7 û 80 de teqînek pir mezin çêbû. Di nava wê teqînê de êrîş li ser girtîgeha Hesekê çêbû. Di wê demê de yanî quwetê me yê eskerî giş ketin hereketê de. Lê ema em di şewqê de man yanî di nava Hesekê de û di girtîgehek wa de û 5000 DAIŞ ew DAIŞê ku ji Hesekê heta Dêrê dema digotin Baxosê paytexta me ye ji Hesekê heya Reqayê heya Kobanê heya Minbicê ev DAIŞana 5000 DAIŞ me di vê girtîgehê de di nav xwe de yanî me wan hişt yanî me digot qey wê dewletê dinyayê dengê xwe bikin wê bêjin yanî 5000 DAIŞ me ev yan bêjin wek aliyê Rojavayê Kurdistanê giş hat paxişkirin yanî me digot qey wê helekê ji wan re bibînin. Ji ber ev kesane hatibûn tenê insana serê wan jêkin wan qetil bikin tune bikin bajarê têkevê yanî wî bajarî wêran bikin tune bikin. Lê ema ev 5 sal çêbû heta niha ti dewleta jî dengê xwe nekiriye. Roja ew teqînaya çêbû di orta me û rejîmê de jî ew xetek a muqataa wan heye. Di wê teqînê de miletê aliyê xwêran dema greviyan di gotin me seda kes dî xortê serê xwe girê dabûn û di wir derbas bûn û alê DAIŞê destê wan de bû. Yani bi zanebûn dewleta faşîst, dewleta Tirk û hikûmeta Sûrî bi zanebûn ev tiştaya kirin. Ê wan pêlanê wan ne tenê em bêjin Hesekê bû. Ji ber dema ew teqîn çêbû li aliyê Til Temirê û li aliyê Zirganê jî bêtir xwe xurt kirin. Hedefa Erdogan ji vê teqînê ji vir bigire heya Şeddadê heya Dêrê. Ji ber ku 5000 DAIŞ wek ana me got me ev 5000 DAIŞana yani ji hemû Rojavayê Kurdistanê ma wan kom kir 5000 DAIŞ ne hindik e. Û her DAIŞek jî yani ew kesê hatine perwerdekirin li yani bi dehê sala û dema di wê girtîgehê de bûn jî sîstema xwe dimeşandin. Yani çi sîstema gi ser rabûbûn jî dimeşandin di wir de. Hedefa dewleta Tirk bêje DAIŞ zindî ye. Di salvegera dagirkeriya Efrîn de yani DAIŞ bi bin neketî. Ew hîna Kobanê ji bîrayî neçûyî cara yekê bû DAIŞ derbasî Kobanê kir di 2014 de û di Kobanê dihat şikenandin. Ewaya mayê wek qilçixekî û di qirka Erdogan de dixwaze dîs wan zindî bike di nava Hesekê de ki Hesekê tune bike û berê xwe bidin Şeddadê û heta Dêrê. Lê ema hêza me wek hemû dinyayê dî yani gurzê gelan her kes ketin hereketê de. Gel ji alîkî de û quwetê min ê eskerî ji alîkî de. Quwetê eskerî dema ketin hereketê de dora girtîgehê û dora xwêran giş dorpêç kirin. Li aliyê em bêjin li bajarê Hesekê yanî millet rabû. Millet her kes ket hereketê. Yek insan ji mala xwe derneket. Lê ema dora mala xwe parast. Ew jinê emrê wan ji 30 salî heya 70 salî raştin sîlah û parastin kirin. Ji xwe rêveberiya xweser ev 5 sal ba dikir. Yani ji dema ev girtîgehaya li vê de hat çêkirin 5000 DAIŞ tê dibicî bûn yani rêveberiya xweser hey ba dikir. Ba dewletê netewî dikir digot werin her kes yani em mehkemakê dixwazin. Mehkema wan bikin û her yani ji 60 zimanî ji 60 dewletî li vê de kêne. Werin wan bivin û li cem xwe wan bicî bikin wan têxin hepsa xwe de. Lê ema ti bersiv jî tune nebû. Yani ev çend sal em ba dikin ti bersiva wê jî tune nebû. Ji ber ku em vê mesuliyê van mesuliya van şehîde û ev koçberiya ku çêbû em jî dixin histê van dewletê netewî de ji ber ku destê wan tê de bi destê wan tê tune bay wê DAIŞê xwe vegerandane. Wê her yek vegerandane dewletê xwe. Wê vegerandane ciyê xwe. Beriya demekê bû elan kirin gelek dewleta elan kirin hepsê xwe paxiş kirin. Deriyê hepsê xwe girtin, deriyê zindanê xwe girtin. Kiş bi ser me dişandine. Lê ema nabêjin ev 11 salê vê şoreşê me 12,000 şehîd danîn. Dawî dijî ji bo me ev DAIŞaya paraz di nav xwe de me ji ber em insanî em mafê insaniyetê diparêzin. Me jî karîbû giş di wir de bikuştana ya. Lê ema dîsa jî em dibên insanên ber her kes veger welatê xwe, li welatê xwe perwerde bibe, li welatê xwe ser xwe bisekine, vê fikra DAIŞî û vê fikra kuştinê ji bala xwe bavêje. Bes dîsê jî em dibêjin dewletê dinyayê destê wan tê heye ji ber ji wan lazim in ev DAIŞana. Îro li vir wan li cem me hiştine ji ber hînakê mesalhê wan xilas nebûne. Serkeda şehîdê me, serkeda dayikê şehîda. Ev dayikê ev çend sal ba dikin. Dibêjin ka heqê zarokê me û heqê zarokê me me îro di nav xwe diştine. Em ji devê zarokê şehîda derdixin dixin devê wan de. Ji xwe wek jinê Hesekê ana dîsa dubare me got yani ji emrê 30 salî de heya 70 salî raştin sîlah. Parastina taxê xwe kirin. Ew kesê ji xwêran derketin. Yanî miletê me ne ew jî. Yanî digotin Xwêran ciyekî ew DAIŞ himêz dike û ew DAIŞ nizam çawa dike û nizam çawa dike. Lê ema ew kesana ne wa bûn. Ew kesana ji asayîşê re lêxistin, ji cihê dîtir lêxistin, werin bi me ve va DAIŞ ketî nav me de, DAIŞ serê me cê kirine. Ji ber wilo ew miletaya me anî, me wan li cem xwe himêz kir, me wan bi cî kir û jê û pê ve jî jinê taxa her yek rabû parastina taxa xwe kir. Him gi ji aliyê midbexê de bi, jin di tevgerê de bûn, xwarin ji cebhêr çê dikin, belkî wedî jî yanî bi 10,000 esker li vê dekê bûn, xwarin ji gişar dihat çêkirin, heya nîvê şevê ev jinana di midbexê de bûn. Wek jinê Kongrastar, hevalê PYD'ê, meclisê din, yanî wir di hereketê de bûn. Ji aliyê camiya di, di nava van jina de komîte hatin avakirin ji bo parastina van van jinana ji aliyê nexweşiyê de, wek hûn zanin camî û yanî her camiyek belkî 700 kes tê de bû. Yanî parastina wan bû ji aliyê nexweşiyê de, ji aliyê cemedê de, ji aliyê mewadê xîzaî de her kesî ji wan re diqediman yanî me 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 nehişt yanî kêmî tişkî bîn yanî 11 roja li cem me man heya doma wan rê kir yanî heta çû jî digotin em spasiya we dikin tev gi tirsa û tirsa di nav we de û DAIŞê gi di nav millet de bela bûyî tev wilo hûn di vir de we parastina me dikir ji bo kes derbasî nav me nebe ji bo kes serê me jê neke. Di salvegera rizgarkirina Kobanê de Saet sisê kêm deh deqe hevala elan kirin gi Xwêran jî Xwêrana gi 5000 DAIŞ di wê girtîgehê de rizgar bû ji destê van çetana temamî paxiş bû ket bin destê hevala de yanî yanî tê wê wateyê gi gi ti ciyê me nare. Heta gi qewetê me, heta gi xortê me, heta keçê me gi li ser piya bin, bera ti carî dijmin nefikir gi îrada me bişkîne. Dibêjin dema dewleta faşîst di cîkî dişkê dibo gurê har, li cîkî din xurt dibe. Dema gi li Çiyayê Azad dişkest, êrîşî Rojavayê Kurdistanê dikir. Dema gi li Rojavayê Kurdistanê dişkest, êrîşî Çiyayê Azad dikir. Dema gi di Hesekê de hat şikenandin, 26ê vê mehê di salvegera rizgarkirina Kobanê de êrîşê xwe ji xwe wek heval dibînin ji do de balafirê wan li ser Şehbayê ew Şehba gi Efrîn kirin bin dagirkeriya xwe de îro miletê Efrîn dev ji Efrîn negiriyan di Şehba de bi cî bûnê êrîş dike ji xwe bi balafirê xwe li ser Şehba li ser Efrîn ji do de hevqêse şehîd çêbûne li ser Dêrikê Li ser Şingalê yanî li ser Qereço yanî ka çima ev dewletê netewî heta niha bêdeng in û zanin ge dewleta Tirk wa dike. Dewleta Tirk dixwaze DAIŞ li hemû derê zindî bike û îro dewletê netewîn tehalif diwelî dibê em hatin ji bo em DAIŞ bişkînin lê ema va DAIŞ di nav me de zindî ye û em dibînin tişkî nakin. Em dibînin ti dengê xwe jî nakin. Yanî heta niha yanî hîç dengê xwe nekirin. Her kes îro xwe kirî destek û hemberî wî disekine. Her kesî em bêjin li Rojavayê Kurdistanê dewleta faşîst nas kirî, sîstemayê nas kirî, mejiyê dewleta esmanî nas kirî gi 400 salî însan kirin bin bin baskê xwe de û însan tune kirin û însan şewitandin di firna de. Lê ema dewletê netewînî gi bê deng mane heya niha em nizanin bê çima bêdeng mane. Em jî dibêjin wek tevgera jin, wek Rêber Apo got, Ge cihê mirovahî lê hat avakirin Kurdistan bû, cihê mirovahî lê şikenandin bi zanebûn jî Kurdistan bû.